Divê Kurd aştiya kurewî ava bikin. Medeni Ferho. Li Tirkiyeyê siyaseta komployan veguheriya siyaseta şantajan. Her cüre sosyolojiye iflas kiriye. Bi gotineke din Kitab-ı Umuniye petexiye. Sosyolojiya civakî, sosyolojiya siyasî, sosyolojiya bajarvanî, sosyolojiya iktisadî û sosyolojiya zanistî iflas kiriye. Siyaseta tîpîsî bi pêşketiye. Gotina tîpîsî car yekemîn ji aliyê zanyarê siyasî yê Avustralyayê John Kean ve hatiye bikaranîn. Ya rastî John Kean ev gotin ji bo medyaya bazirgan bikaranîye. Lê gotina tîpîsî hem li bejna siyaseta Tirkiyeyê hem li bejna medyaya Tirk tê. Ev jî tê wateya her cure sansasyonalîzm heye, xavîtî, keletî, kirêtî û bêexlaqî zêde ye. Tirkiye binav Misilman e lê her cure bêexlaqî heye. Di misilmantiyê de her cure bêexlaqî sûcê dojehî ye. Mixabin li Tirkiyeyê dar û erd heye. Ev jî tê wateya her kiryar û her tişt mibah e. Vê jî fiqih têk birine û nirxên exlaqî tune kirine. Li şûna van nirxan îdeolojiya popülîst û dagirkeriya dewşirme empoze dikin. Ev jî faşîzma kevir e. Dagirkeriya dewşirme duh qirkirina gelan dikir pratikê, îro yanî piştî 110 salan bi dilê nerm û sefelata ziman dagirkeriyê dike. Ev jî zor e, ji ber ku Kurd piştî têkoşîna nîvsed salî bi wazên wan naxapin û sefaleta humanîstiyê jî başnas kirine. Balkêşa li Enqereyê guhên dîwaran hene û bûye sedema ku şikestinên navbera desthilatdarên Îtîhat û Terakkiye zêde bibin û li dij hev şer bikin. Balkêşiya din jî ew ku her du alî jî li şerê li dijî Kurdan de li yek pîpikê dixin. Aliyek hedîka li pîpikê dixe, aliyê din şid lê dixe. Em hinekî din ve bikin. Berxwedana nîvsed salî dagirkeriya klasîk têk bir. Sistema îtîhat û Terakî yanî sistema înkar û tunekirinê berteref kir. Wek me li jor rêz kir. Her cure sosyolojî petixî. Nema dikarin sefaletek nû li ser Kurdan ferz bikin. Kurdan ev rê li ber wan girtiye û nikarin bi reçeteyên derewîn Kurdan bixapînin. Êdî Kurd ji bo birînên xwe yên civakî ew bi xwe reçeteyên xwe dinivîsin. Gelek rewşenbîr û nivîskarên Kurd jî bi guman nêzîkî pêvajoya çareserî û civaka demokratîk dibin. Ev helwestek lawaz e û nefêmkirina rewşa îro ya cîhanê ye. Divê were zanîn ku gelê Kurd gihaya asta ku bi hişmendiyek kolektîv tev bigere, vegotînên irrasyonal red bike û bûyerên trajikomîk qebûl neke. Di jiyana rojane de jî li kolanên gel, li mizgeftan û li meclisa Enqereyê jî li dijî despotîzmê bi duruşim û hişmendiya, azadiya hukumranî û ekonomîk tê digoşin. Ev jî tê wateya têkbirina hêza dîroka mekanîk û ji nû ve avakirina sosyolojiya civakî û vegera li dîroka gelan anû. Ji ber vê çendê dewleta Enqereyê mecbûr bû bang da xelata hewarî li rêber Abdullah Öcalan bike. Abdullah Öcalan bi înisiyatîvek dîrokî rabû banga aştî û civaka demokratîk kir. Ev bang tê wateya vegera hişmendiya Sokrates û gihîştina felsefeya serdema civakî û ji nû ve avakirina sosyolojiya ku dikare pirsgirêkên gelan çareser bike. Di heman demê de tê wateya ku sergo qirêjiya mîratsedeyên Îtîhat û Terakkiya ya 110 salan paqij bike. Dema ku rêber Apo behsa biratiya gelê Kurd û Tirk jî dike, dixwaze mejiyê ku bi normên dîroka çêkirî û nijadperastiyê înkarê tevlihev bûye paqij û zelal bike. Dixwaze tirs û derewên bi bangên kakafonî ku li gelan dixapînin, bi gef û şantajan ditirsînin ji holê rabike. Apo vekirî ji roja destpêkî û heta îro dibêje şer, kuştin, dagirkerî, yekperestî, nijadperestî û înkar ne kilîda bihuştî, lêvekirina dergehên dojehê ye. Apo destnîşan dike ku têkbirin û tunekirina gelê Kurd, gelên din nebûye azadiya gelê Tirk, bûye bihuşta tekelîstana serdest û bazirganiya kapîtalîstan. Krîz û sefelata li Tirkiyê jî mînaka vê rastiyê ye. Di vê pêvajoyê de xesbkarên bi heydûdiya Îtîhat û Terakkiyê hereket dikin, rabûne ser piyan bi hêrs û kompleksta neron dest bi dijberiyê kirine. Bangên ji bo destpêkirina terora dewletê dikin. Bi gotina Jean-Paul Sartre, ev îdeolojiya kevir e hem dikuje hem ji bo koletiyê zêdebûnê dixwaze. Mîratzedeyê Îtîhat û Terakkiyê bi taybetî di kesayeta serokê İYİ Partiyê Musavat Dervişoğlu û serokê Zafer Partîsê Ümit Özdağ de derdikevine pêş.
Parlamenter ku ji İYİ Partiye istifa kir û tev li CHP bû yani Ümit Dikbayır jî bi îdeolojiya faşizma kevir hemû parlamenterên Dem Partiye terorîst îlan kir. Ev exlaqê konformîzmê ye û bi gotina provokatoriya bi zora geometrîk e. Ümit Dikbayır jî bi vê rol û misyonê hatiye ekdar kirin. Bi şewra faşistên dagirker ji İYİ Partiye istifa kir û tev li CHP bû. Çawa tev li CHP bû, tevahiya parlamenterên Dem Partiye weke terorîst binav kirin. Ev sûce û diviya bû dozgeriya Komarê ji bo parastina wî were rakirin, felzekeyekê amade bikire û ji serokatiya meclisê re bişanda. Divê ev çepelkotî li dadgehê hesab bide. Mixabin heta îro gavek nehatiye avêtin, xuyayek ku nayê avêtin jî. Ev siyaseta tipîsî ye. Bi xetên stûr û reş dibêjim, armanc ew e ku CHP ji xeta çareseriya pirsgirêka Kurdî dûr bikin û tev li xeta İYİ Partî û Zafer Partîsiyê bikin. Parlamenterê Dem Partiye Alî Bozan jî ew bi gotina Kotî binav kir. Kotî dewateya Çepeliyê yani Qudus. Dema ku Çepelekî êrişê parlamenterên Dem Partiyê kir, Wezîrê Karên Derveyê Tirkiye Hakan Fidan, Wezîrê Parastinê Yaşar Güler û Serokê Mîtê Tirk İbrahim Kalın çûn Şamê. Medyaya Tirkiye tipîsî ev serdan weke formata SZDK binav kirin. Armanca formata SZDK ew bû ku bi navê entegrasyonê Kurdan bêçek bikin, yani bi kevirekî diçûkan bikujin. Yek, ev ekip li dijî çareseriya aştî û civaka demokratîkê û dirişma bêçekkirina rêxistina terorê PKK û sedsala Komara Tirkiye xurt dike. Li Rojava jî dixwazin hêza Kurdan sistema kurê wî ku derketiya holê tune bikin. Di dema wê serdanê de komên paramîlterên Şamê jî bi tank û topan êrişê taxên Şêx Mexsûd û Eşrefiyê kirin. Ev êriş gevxwarina faşîzma Enqereyê bû. Tirkiyeya ku ola İslamê dike maske li Libya, Mısır, Irak û Sûriye gelin misilman kuştin, îro jî cardin li Sûriyeyê misilman dikuje. Mixabin rojnamevan, nivîskar û rewşenbîrên Tirkiye jî vê helwesta bihêjmendiya oryantalîst nêzik dibin û bi hestên kor, birîn û kunera xebîs hereket dikin. Tenê kêmasiya ritüelên cuda û heciyên dewlemend derdixin pêş. Heta îro yek nivîskarê ku xwe weke aqilê misilmanan nîşan dide, li dijî êrişên Romê û çeteyên paramîlter ên li dijî gor û goristanên Kurdan reaksiyon nîşan nedaye. Lê ew baş dizanin ku Cenabê Muhammed li pêşberî cenaze û goristanên cihê wan birêz hereket dikirt. Şer tenê bi çekan çênabe, şerê gotinê jî heye. Agirbest û avakirina civaka demokratîk jî şer e. Divê em dewleta Enqereyê ya xespkar û înkarê mecbûr bikin hem siyaseta tipîsî û faşîzma kevir berteref bikin, hem siyasetmedarên Kurdî çepel mehkûm bikin û aştiyeke kurê wî ava bikin.